Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im. Ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xwe rû pendên kurmancî bin, helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan pendan. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din Dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Bi meqesê xwe bibire û bi derziya xwe bidirû. Dibêjin bi meqesê xwe bibire û bi derziya xwe bidirû. Çima? Karê xwe bi destê xwe bike. Yeke din. Heçî li hespê hevalan siwar e, her peya ye. Dibêjin heçî li hespê hevalan siwar e, her peya ye. Ew jî çima? Hespê hevalan ne wek yê mero ye û nabin yê mero. Yeke din. Ji gur re gotin çima stûyê te stûr e? Got ez bi destê xwe dikim, bi devê xwe dixwim. Ji gur re gotin çima stûyê te stûr e? Got ez bi destê xwe dikim, bi devê xwe dixwim. Wateya wê, ez keda destê xwe dixwim, ji ber wê rewşa min baş e. Pendeke din. Lawir bikeve ji xwedî zeximtir nîne. Dibêjin dema lawir bikeve ji xwedî zeximtir nîne. Wateya wê, Ti kes bi qasî mirov xwe di ber karê mirov de naêşîne. Yeke din, mirov bi destê xwe pişta xwe nexurîne, xura mirov naşke. Dibêjin, mirov bi destê xwe pişta xwe nexurîne, xura mirov naşke. Çima? Divê mirov bi destê xwe ji xwe re bike. Yeket. Yê maye li hêviya yaran maye bê waris. Dibê yê maye li hêviya yaran maye bê waris. Wateya wê, yê karê xwe bi hêviya kesin din ve bihêle, wê karê wî wisa bimîne. Bendeke din. Di ber min re diajo. Di ber min re dajo. Wateya wê, miqerisiyê bi min re dike. Wisa dike ku hêrs bibim. Bi min re ketiye pêşbirkê, dixwaze xwe bigihîne min. Pendeke din. Di derî re derxistin, di kulekê re hat. Dibêjin di derî re derxistin, di kulekê re hat. Wateya wê ji bo kesê rikoyî tê gotin. Yekê din. Erd bike ezman. Dibêjin eyn go erd bigihê ezman, wateya wê çi ye? Wateya wê çi bibe bila bibe. Ez ji ya xwe nayêm xwarê. Ez ji ya xwe danakevim. Yeke din. Ez bûm qîr ew bû benîşt. Filan keso dibê ez bûm qîr Ew tew bû benîşt. Wateya wê pir asê ye. Ji ya xwe nayê xwarê û danakeve. Yeke din. Gotina min kurdî ye. Dibêjin gotina min kurdî ye. Çima? Ez ji ya xwe nayêm xwarê. Yanî gi min got tune, tune. Yeke din. Ji lawirê şeytên were xwarê. Yek ji yekî re dibêje, Ji lawirê şeytên were xwarê. Çima wilo dibêje? Eksê neke. Di gotina xwe de israr neke. Em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Cîhan Xelîl Êvar baş. Hûn bi xêr hatin. Spas mamoste Cîhan. Cîhan gelek nav danîne. Gelek gelek gelek. Cûdî Hesen, Mesa el xêr mesa mu'ettar bil fil wel yasemîn. Rebbi ya'tîk es-sihha wel quwwe we tdell ttil aleyna kul erbî'a û bseraha el erbî'a sayir ilu nekha. Spas spas ca Cûdî û gelekî spasiya we dikim. Silavê me li Hemûçka û Cûdîk. Maşallah Cîhan Xelîl gelek gelek nav danîn spas mamoste Cîhan. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Lingê xwe da erdê. Dibê filan keso lingê xwe da erdê. Çima? Wateya wê miqerisî kir. Qebûl nekir. Guhê xwe neda tu kesî. Yeke din. Me rûyê xwe kir çarox. Yek dibêje me rûyê xwe kir çarox. Çima? Me pir li ber da. Hingî me got me xwe hetikand. Yeke din. Ne li pirê tê û ne li bezê. Filan keso ne li pirê tê û ne li bezê. Wateya wê ne di ser pirê re tê û ne di ser avê re xwe diqevêze. Yeke din. Peyv di serê wî de naçin. Filan keso peyv di serê wî de ebeden naçin. Mienid, wateya wê serê wî hişk e. Gotin bi serê wî nakevin. Yeke din. Tu çiqas pisîkê hilvêji wê li ser lingê xwe bisekine. Dibêjin tu çiqas pisîkê hilvêji wê li ser lingê xwe bisekine. Wilo ye. Wateya wê miqerisiya dike, ji ya xwe nayê xwarê, mirovekî serhişk e wek pisîkê. Yeke din. Yek bû lat û yek bû zinar. Dibêjin yek bû lat û yek bû zinar. Wateya wê her du ji hev serhişktir in. Her du wek hev in û serê wa eşk. Yeke din. Anî gewriya min. Yek dibêje anî gewriya min. Wateya wê ez tijî bûm. Ez hêrs bûm. Ez pir xeyidîm. Êdî nehat xwarin. Destpêkê min pir sebir kir lê belê anî qirika min. Yeke din. Birhên xwe tûj kirin. Mero kengî ji yekî re di ya ji yekê re dibê birhê xwe tûj kirin. Wateya wê bû rûyê xwe tirş kir. Rûyê xwe tirş kir û xeyidî. Yeke din. Cehennem û ceqceq. Yan bi cehnema wî kirî. Cehennem û ceqceq yan bi cehnema wî kirî. Kengî mero wilo dibêje. Dema yek ji yekî aciz dibe, hinga dibêje. Çav çûn ser serî. Yek ji yekî re dibêje, çavê wî çûn ser serê wî. Kengî har bû, xwe winda kir, pir hêrs bû. Yeke din. Di peşkek av de dixeniqe. Filankeso di peşkek av de dixeniqe. Wateya wê, bêhna wî pir teng e, bêsebr e. Yeke din. Kê cila ser çavê te revandiye? Yek ji yekî re dibêje, Kê cila ser çavê te revandiye? Wateya wê, tu çima xwe di nav vî karî re dikî? Çi karê te pê heye? Yeke din. Anî çogan. Anî çogan. Wateya wê, anî rê. Daxwaziyên xwe pê dan qebûlkirin. Daxwaziyên xwe pê dan qebûlkirin. Bi ser ket. Yeke din. Guhê xwe dayê. Filankeso guhê xwe dayê. Kengî em wilo dibêjin. Bi ya wî kir. Ji gotina wî derneket. Yeke din. Heft bû heyştê helandî. Heft bû heyştê helandî. Çima me wilo got? Dema ku yek ji tişta ku dixwaze pirtir dikeve, destê wî wisa dibêje. Yeke din, Me dizê xwe girt. Dibêjin me dizê xwe girt. Çilo? Kesê me dixwest em nas bikin me dît. Yeke din, Nefsa wî kor kir. Yek ji yekî re dibêje, Nefsa wî kor kir. Çilo? Tişta xwestî dayê. Çi tiştê xwest dayê ew sekinand. Yeke din. Tu bifesilîn û em ê li xwe kin. Yek ji yekî re dibêje, bes tu bifesilîn û em ê li xwe kin. Wateya wê, Ka tu çawa dixwazî em ê wilo bikin, em ê biya te bikin. Pendeke din. Ya xwe ber xwe de anî. Dibêje filankeso ya xwe ber xwe de anî. Wateya wê, gihat armanca xwe. Gihat armanca xwe. Yeke din. Çavên xwe girtin û devê xwe vekir. Filankeso yan filankesê çavên xwe girtin û devê xwe vekir. Wateya wê, tişta ku hat ber devê wî yan ber devê wê got. Tiştek di dilê xwe de nehişt. Yeke din, diya wî anî ser pênc qurûşa. Yek ji yekî re dibêje, diya wî anî ser pênc qurûşa. Çima? Pir dijûn jê re kirin. Bi nav û nîşan sixêf kirin. Yeke din. Gotinên wî bi heft bar hunguv nayên xwarin. Filankeso yan filankesê gotinên wî yan gotinên wê bi heft bar hunguv jî nayên xwarin. Çima? Gotinên pir giran dibêje. Yeke din. Ez namirim bi vê derbê, ez ê bimirim bi vê kerbê. Yek dibêje, Ez namirim bi vê derbê, lê ez ê bimirim bi vê kerbê. Çima? Ez bi lêdana wî neêşiyam. Ez bi gotinên wî pir êşiyam. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em gelkî spasiya guhdar û hunerên xwe dikin, guhdar û bînerên xwe dikin û spasiya hevkarê xwe mamoste Şêrîn û mamoste Merwan jî dikin ser kontrolê û weşana zindî û heya xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.